Jacqueline quwet bi ji bo we. Zirarên ku vê parka vê teqîna li parkê rû daye çi li pey xwe hişt, çi zirar gihaştiye şêniyan kerem bike magahiyan ji te bigirin. Belê Aras dema te jî xweş be. Bi rastî ku vê sibehê bi taybet em bêjin ku tam saet 8 û 5 deq Hebûn bi rastî ku xelkên li vê derê li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî yên bajarê Helebê li ser dengê teqînekê em bêjin dengekî pir mezin bû, çavê xwe vê sibê li ser vî dengî vekirin. Bi rastî di kêliyê ku bûyer pêk hatî ew teqînê bi taybet ku li Parka Tariq Bin Ziyad ew jî me behsê kirê berê jî di nûçeyên xwe de ku ev nêzî hefteyeke zêdetir e ku ev park bi temamî bûye bargeheke leşgerî ya girêdayî çekdarên hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê ku hemû sêvîlên ku berê xwe didin wê derê, şêniyên ku ew zarokên xwe diçûn wê derê, hemî ji wê derê derxistin, ew park bi temamî kirin cihekî leşgerî em bêjin. Vê sibehê jî bi taybet dengê teqînekê hate bîstin. Di wê kêlê de ku me jî xwe gihand cihê bûyerê, bi rastî dema ku em kêliyê ku em gihîştin wê derê hemî em bêjin, Meşfeya Osman ew jî ez diyar bikim ku ew jî li hemberî Parka Tariq Bin Ziyad e bi xwe jî teqîn di hundir parkê de pêk hat. Ev nexweşxane bi rastî gelek zirarên madî dîtin. Ji xwe di encamê teqînê de zirarên canî tune bûn lê tenê em bêjin zirarên madî mezin jî pêk hatin. Him jî mal û deverên ku derdora wê parkê him jî bi taybet jî nexweşxaneya Osman ew jî li hemberî parkê bû û li wê derê jî li hemberî cihê ku teqîn pêk hatiye. Bi rastî hemî em bêjin ku belûr yan jî qizêzên nexweşxaneyê hemî şikestîn em bêjin ku şare hemî tijî qizêz bûn. Him jî di hundir nexweşxaneyê de bi rastî ku me bi çavê xwe jî dîtin him jî bi kameraya xwe jî me ragihand him jî me ji we û temaşevanan jî parve kir. Bi rastî dîmenekî bi êş bû ku sibeheke ku nexweşxane cihên ku em bêjin însaniya mirovî ye ku her kes berê xwe, her nexweşek berê xwe dide wê derê. Îro vê sibehê di encamê vê teqînê ku pêk hatiye, bi rastî nexweşxana metirsiyek kete dilê wan. Him jî dilê xelkên taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Li wê derê her nexweşxaneyek ku dîmenan dijî me parve kir, Kesên ku bi temenê mezin him jî zarokên ku nû çavên xwe li ser dinyayê vekirine ku em bêjin zarokxaneyê yan jî em bêjin hedanê zarokan, bi rastî ku em derbasî hundir meşfê jî bûn me gelek dîmen jî girtin bi çavên xwe jî me dît ku çiqas zirarên madî vê sibehê vê nexweşxaneyê dîtin bi taybet jî di hedanê di xurfeya ku zarokên ku nû ji dayik bûnê çavên xwe li ser dinyayê vekirine. Dema ku ew teqîn pêk hatiye hemî qizêz yan jî belûrên ku di derdora wê hemî hatin xwarê. Di wê em bêjin di wê xurfê hedanê zarokan de du zarokên ku nû ji dayik bûnê di wê derê de hebûn. Lê dema ku teqîn pêk hatiye dîrek em bêjin ku ew zarok derxistin him jî nexweşên Di hundir meşfê de hemî derketin derve em bêjin ku meşfe vala kirin. Bi xwe jî em bêjin ku bi taybet niha jî dikêlî ku em beşdar bûnê bi rastî ku sedemê vê teqîna ku bi taybet di hundir vê parkê de çêbûye heya niha nediyar e ku çima bi taybet Di vê sibehê de sibehê ku em bêjin xelk derdikevin ser kar û xebatê xwe, zarokan berê xwe da dibistanên xwe, him jî nexweşxane ser kar û xebatê xwe bû ku bi rastî em bêjin ku bûyerekî mufacî bû ku di vê sibehê de bi dengê vê teqînê gelên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çavên xwe vekirin. Bêjin ez dixwazim vê yekê jî diyar bikim ku cihê bi taybet ku teqîn pêk hatiye, Bendên hevbeş yên Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Emn el Am hê Ewlekariya Giştî ya Helebê nêzî wî cihî bû yanî nêzî Parka Tariq Bin Ziyad ew jî me got ku li taxa Eşrefî ye. Ew bend jî nêzî wê derê bû. Li heya niha jî bi rastî tu agahiyên zelal tune ne ku teqîn çima pêk hat, sedemê wê çi bû, ji aliyê kê ve bi taybet li wê derê pêk hat ku me behsê kirê jî ku ev park bi temamî kirine cihê bargeheke leşgerî em bêjin ku ev çekdar yan jî çeteyên ku girêdayî hikûmeta veguhêz li wê derê bi cih dibin çekên xwe li wê derê danîne him jî em bêjin sê nuqteyên xwe mewzî jî li wê derê danîne bi taybet jî teqîn di hundir parkê de pêk hat niha jî em bêjin ku bi taybet rewşa her du taxan. Ku me berê jî behsê kirê piştî ku îro ev teqîn çêbûye jî niha hinekî sakîn bûye gel di nava liv û tevgerê de ye. Her wiha jî em bêjin ku ev zêdetirî hefteyekê ye jî bi rastî ku dûrpêç hîne li ser taxê berdewam e. Him jî em bêjin ku ev satirên axê li derdora her du taxan hatine hatine bilindkirin him jî heya niha jî rê venebûye. Em bêjin ku sûtemenî hîn derbasî taxê nabîye. Bi rastî gelê li vê derê gelek astengiyan dikişînin. Bi taybet jî em bêjin werza zivistanê nêz bûye. Niha belavkirina mazotê jî ew jî sekiniye. Em bêjin ku demê pêş de dibe ku nexweşxane, firne, jinatorên ku bi rastî yê miweldetên kehrebê ku ew jî saetê wê jî kêm bûye. Bi rastî heger Rewşê her du taxan bi vî rengî em bêjin berdewam bike, wê şêniyên her du taxan gelek zehmetiyan di demê pêş de wê bikişînin. Lê em berhemberî vê yekê jî dibînin bi rastî ku hikûmeta veguhêz heya niha, heya vê kêliyê ku îro ev bûyerê çêbûye, teqînê ku pêk hatiyê ku çiqas zirarên madî li sîvîlan çêbû, li malên wan, him jî li ev nexweşxaneya Osman bi rastî ku bi êş e ku îro nexweşxaneyek ku Her kes cihê nexweşe ye, cihê kesên temen mezin zarokan e. Bi rastî ku îro bi vê bûyerê zirarên madî bi vî rengî him jî metirsiyê di dilên nexweşxaneyan de zarokên ku biçûk li wê derê bi rastî çêbûn. Heya niha her kes bêdeng maye. Em bêjin ji aliyê ev komîteya ku hatiye avakirin him di navbera meclîsa her du taxan him jî Ya bajarê Helebê bi rastî heya niha ew jî bêdeng mane, tu gav neavêtine. Him di derdora ev em bêjin bûyer, ev tevgerên çekdaran li derdora her du taxan çêdibin. Em bêjin çi dûrpêç e, çi hewldanên êrîşan hene, bilindkirina satirên axê li derdora her du taxan. Bi rastî heya niha vê gavê tu tişt çênebûye. Em bêjin tu bersîv ji aliyê hikûmeta veguhêz çênebûye ku çima bi taybet Armanca wan çi ye ji van em bêjin bûyerên ku li derdora taxên çêdibin, hewldanên wan yên êrîşan e, dûrpêç ye, nahêlin ku kes em bêjin tişt derbasî pêdiviyên jiyanî derbasî taxê bibin. Û ez behsê bikim ji bilî van em bêjin bûyerên ku çêbiyê ciwanên ku ji taxê derdikevin yan jî derbasî taxê dibin taybet jî ciwanên Kurd in. Em dibînin ku di van di rojan de jî ew jî têne revandin, îşkence li wan têne kirin. Bi taybet jî pirsa yekemîn ku ji wan tê pirskirin ku tu ji taxa Şêx Mexsûd Eşrefî yê, tu Kurd î yan Erebî? Bi rastî ev yek jî metirsiyekê diyar dide, zihniyeta wan ya cîhadîst diyar dike ku ji bo nasnameyan bi rastî ciwan têne girtin, îşkence li wan têne kirin, piştre jî wan berdidin. Yanî ev jî dihêlin ku metirsiyekê di hundir şêniyên her du taxan de çêbike. Bi rastî bûyerê ku îro çêbûye û her wiha beriya hefteyekê jî dûrpêç, him satirên axê, him em bêjin yanî tevgerê wan zêdebûna hejmarên van çekdaran li derdora taxê heya niha jî her aliyek bêdeng maye. Bi giştî ez dikarim bi vî awayî rewşa her du taxan Tevî ev teqînê îro ku bi taybet li Parka Tariq Bin Ziyad çêbûye, him jî bi taybet ez dikarim balê bikişînim ku zirarên madî gihiştin sîvîlan, nexweşan, him jî bi taybet nexweşxaneya Osman. Bi giştî rewş bi vî awayî bû, ez dikarim wan bi temaşevanan re parve bikim. Belê. Nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas got bi awayekî zindî ji taxa Şêmeqsûd ya bajarê Helebê li gel me hazir bû te ev agahiyên herî dawî derbarê teqîna ku li parkê rû daye bi me re parve kir.